Belê rîşa Hewlêrê û sekna aliyên Kurdî. Em derbasî Qamişlo dibin. Salih Muslim, berpirsê pêwendiyên derve yê PYD û endamê Encûmena Giştî ya wê partiyê ji Qamişlo li gel min e. Dembaş kekê Salih. Dest pê bikim kek Salih, sekna we girêdayî vê rîşa ku duhî rûdayî ger werbigirim destpêkê de. Belê, silav û rêz ji bo we, ji bo temaşevanên we. Ez dixwazim bibêjim ji bo Hewlêrê êrişek ku hatîn ser Hewlêrê va êrişên terorîzane va ye şermezarkirin tenê ne bes in. Di nêrînê min de ew êrişê li ser Hewlêrê îro êrişê li ser her însanî Kurd e. Her însanî Kurd jî îro ku çi jê tê xwestin gerek e bike. Yanî berpirsyarê xwe çi ne gerek pê bike. Ê me jî ji me tê xwestin ku em bikin. Ti caran yanî gelê Kurd destkeftî gelê Kurd li dixwaze li Başûr bibe, li Rojava be, li derê dîn be em nehêlin ku bi pergende bin ji dijminê gelê Kurd re. Dijminê gelê Kurd îro ji ber destkeftiyê ku li kê dere bin jî jê aciz e dixwaze ji holê rake. Ji ber vê awî jî ê me jî ji me tê xwestin ku em mil bi mil bin, bi yek bin bi hev re ku em kanibin va li hamber va êrîşên hana ku têne li ser gelê Kurd û li ser herêmê Kurdistanê ku em kanibin tev biparêzin. Kî êrîş dike ne ji me re pir ne pêwîst e lê hema êrîşê li ser me ê hovane bi çi hawî be divê em li hamber derkevin. Duh wedî li Garê jî êrîş hebû, niha îro jî li ser Hewlêrê heye ku em hîn xwe nekine yek bereber ev do nên û ku em nikanibin xwe biparêzin, lê li her dere êrîş li ser me zêde bibine. Ji ber wê awî divê em bi destek bin, em bi hev re bin ku em kanibin ba êrîşê ku têne ser me em em kanibin tev bisekinin. Li cem me ferq nake. Êrîşê ku li ser Hewlêrê dibe Heman demê de ew êrîşe li ser Qamişloyê jî, li ser Kobanêyê jî, li ser her derê ye. Divê em li hember wê bisekinin. Ez dikarim vê bibêjim. Şermezarkirin tenê ne bes e. Kekê Salih her di wê çerçewa te diyar kirî de nuha her piştî êrîşê di sosyal medya de yanî Pêlên piştgiriyê ji bo Hewlêrê hatin diyarkirin. Her çar parçeyên Kurdistanê diyaspora hemû aliyên Kurdistanî piştgiriya xwe destnîşan kirin. Li gora baweriya te erka aliyên siyasî yên Kurdistanî jî ên Kurd jî dikarê wekî hestê miletê Kurd, gelê Kurd wisa nêzîk germ bê ji bo yek helwestiya aliyên Kurdî. Ji xwe armanca me jî va ye. Yanî demek ku em tim dixwazin gotinê gelê Kurd bi yek bê û merciyeke xwe hebe û desteyeke xwe bilind hebe ji bo tevayî Kurdan li her çar parçan ji bo rojê teng e. Û îro jî wek ku hûn zanin Kurdistanê, gelê Kurd, Rojhilatê Navîn giştî di demeke pir hestiyar re, geleke hesas re derbas dibe. Vê demê ku niha yeketiyê gelê Kurd ji her demê berê pêwîsttir e û jê girîngtir e. Bi gotina tene têrê nake. Dibe em bi rastî li hev dirûnin em karibin çê bikin. Ku yeketiyê xwe çê bikin ne ji awî siyasî de, ji awî dîplomasî de û heta ku destê me pê gihî ji alî leşkerî de jî ku em karibin çê bikin ku destkeftî Kurdan li kîjan parçeyî dibin, li kîjan warî dibin bêne parastin. Amarga nabin em ê ji dijmin re bi pergende bine. Dijminê me jî pir in. Çi li li bakurê me dibe, çi li rojhilatê me dibe, çi li başûrê me dibe. Ku em bi yek bin wê çawa em karin destkeftiyê xwe biparêzin. Wekî dî jî ti rêyê xwe tune ne. Kekê Salih ev êrîşa ku duhî li hemberê Hewlêrê pêk hatî, li gor lêkolînên hêzên ewleyiyê heman şêweyê êrîşê ya berî mehekê ku dîse li hemberê Firokxaneya Navdewletî ya Hewlêrê pêk hatîbû. Hêzên ku girêdayî Heşda Şebî nava êrîşa dikin, gelo hikûmeta Iraqê nikare kontrolekê li ser wan bigire? Di wê derbarê de ger nirxandinekê ji te bigirim kekê Salih. Belê, ji xwe belkî rayedarê me ê başûr ji va tiştana ji me çêtir zanin, ji ber ew ê hundirî malekê ne. Li Demir di nêrînê me de ew êrîşê ku bi vî hawayî bêne ser sivîlan çi dixwaze ji kê dibe bira bibe. Êrîşna hovanan e wek ku DAIŞ'ê çawa êrîşî Kobanê dikir, êrîşî gundê me dikir ew jî ew êrîşan in. Wekî din ku bi diyalogê dixwazin, bi dayînê standinê dixwazin. Ez texmîn nakim nûnerê Kurd kî dibe bira bibe rê diyalogê negirtine. Dixwazin rûnin, dixwazin ku hebe çareserî bikin, bi diyalogê bi dayê standinê çareserî bikin. Ema tu hema herî bajaran û gundan bi ber topan dî, bi ber rokêtan dî, bi vî awayî wê nepejirandin. Wê jî dide xuyakirin ku sama me li ser xelkê nemaye. Yanî gelê Kurd bê bê pergende her kes hema ku ji dest were kane êrîş bike. Em divê ji alemê re îspat bikin ku em ne pergende ne, em kanin hevdu bigirin, em kanin xwe biparêzin jî. Wê demê ku dixwaze bira Heşdê Şebî bê, dixwaze bira DAIŞ bê, dixwaze kî dibe bira bibe wê çaxe hesaban ji me bike. Kesekî ku li me rehmê bike tune ne ku em bi xwe bi xwe rehmê li hevdu nekin. Kekê Salih nuha Rojavayê Kurdistanê bê, Başûrê Kurdistanê bê, rewşa ewle ya ku ya ku li li deverên Kurdî heye, li Herêma Kurdistanê heye, li Rojavayê Kurdistanê heye, ji aliyên hêzên derdorê ve destwerdan lê tê kirin, tê xwestin ku ewleyî, aramî, ew aştiya civatî ku li Kurdistanê heye bê têkbirin. Vê seknê gelo cîhan dibînê, raya giştî ya cîhanê dibînê ku ev rastî li hemberê gelê Kurd heye? Bele, niha em dibêjin dîsa yeketî esas e. Ku niha ê me bi xwe, ji me bi xwe ku tune bin vê meseleyê me pîxim nekin, ronebin, propagandê ji dijmin re nekin yan jî siyasetê ê qirkirinê ku dijmin li ser gelê Kurd dimeşîne ku heqîqetê we ji alemê re bibêjin û seknê xwe jî bibêjin, seknê me bi yek be, ji xwe vê alem jî li gel me be, li kêlek me be. Lê ma hinek bibêjin rast e, hinek bibêjin ne rast e, hinek bibêjin na filan dijminê me ye, ne dijminê me ye, ji xwe xerabûna tewre mezin di vir de ye. Yanî hinek ji me hene hîn heta niha dijminê Kurdistanê yê gelê Kurd e stratejîk nas nekirine. Bi du gotinan têne xapandin. Ji divê em zanibin ku dijminê me stratejîk ê Kurdistanê kî ne û gorê wî hewl li ser vê gotinê em yek bin û wa jî lêvegereke kurdî ê hana bilind hebe ew ê va tiştana bibêje. Filan kes dijminê Kurdistanê stratejîk e divê ti caran em li dostanî pê re nekin yan jî şertê me va wiha va hana. Filan kes dostê me ye, filan kes dijminê me ye, we xetê waye ê hana stûr e ku bêne danîn ji bo polîtîkayê, divê lêvegereke kurdî deyne ku kes jê şaş nebe. Îca ema heta niha em bi hewceyî wê ne, em bi hewceyî lêvegereke kurdî ye ku ji me re bibêje va tişta rast e, va tişta şaş e. Ji ber gelek ji me hene hîn heta niha dost û dijminê xwe ji hevdu nas nakin. Belê, Salih Müslüm berpirsê pêwendiyên derveyê PYD, endamê Encûmena Giştî ya Partiyê ku ji Qamişlo li gel min bûyî spas bo te. Silav û rêz serkeftin be ji gelê.